جودکارek hebû ji bo kerê xwe li devê deriyê xwe girê bide werîsê wî tune bû. Rabû çû mala cînarekî xwe yî koçerê ji eşîra Mamediyan ji bo kerê xwe li ber malê girê bide werîsek jê xwest. Got cînar eger hebe yan benek yan jî werîsek tu bidî min ez ê kerê xwe pê girê bidim. Koçer lê vegerand got bira ku bi rastî ne ben heye û ne jî werîs. Lê eger tu bixwazî ez ê şîretekî ji werîs çêtir li te bikim. Cotkar got şîreta te hema ciyê werîs jî bigire bes e. Deka keremke wê şîreta xwe bêje. Koçer jê rewsa got here li pêşberî kerê bisekne û çawa ku werîs di destê te de hebe li dora stiyê wî du sê cara milê xwe bibe û bîne bes e. Kerê te wê bê girêdan. Ew ê bifikire û ji xwe re bêje ji xwe tu wî girê didî. Piştî vê tevgerê tê bibînî ku ew ker ji ciyê xwe nalebte. Ev şîret ji cotkar re pir ecêb hat. Lê dîsa jî xwest xwe biceribêne. Hat malê kerê xwe anî berdarekî û li pêş çavê wî destê xwe du sê cara li dora stiyê wî bir û anî. û ker wisa hişt û çû malê. Cotkar dotira rojê rabû û ji xwe destê xwe ji kerê şûştibû. Zanibû ew ker bi vî awayî nayê girêdan. Dema hat wir dît wa ker li ciyê xwe ye û xwe ji ciyê xwe qet tev nedaye. Ji xwe re şaşma. Cotkar rabû li kerê xwe swar bû û xwest here nav zewiya xwe. Kerê xwe ajot û xwe li serê bir û anî lê ker ji ciyê xwe neçû. Ne paş de, ne pêş de, ne rast û ne çep xwe nelebitand. Mêrik dîsa bi hemû hêza xwe hewl da ku kerê bihejîne lê tu encamek bi dest nexist. Êdî cotkar ji çûyîna kerê bêhîvî bû. Ji ber vê yekê cotkar vegeriya hat ba cînarê xwe yî koçer û jê re wiha got. Got birayê koçer şîreta te yî ji bo girêdanê pir feyde da min. Rojek bi ser kerê de derbas bû ez hatim wa li ciyê xwe e. Lê dema ez îro lê swar bûm ker ji ciyê xwe neçû. Min nizanibû ez ê çawa bikim. Lewma ez hatim ba te deka rêkî nîşanî min bide vêca ez ê kerê çawa vekim. Koçerê Mamediya jê pirs kir got te ker vekiriye yan na. Cotkar bi matmayî bersiv da got vekirina çê halê çê xwedêş te razî be. Ma me ew girê dabû heta ez vekim. Koçerê Mamediya jê re got rast e li gor nêrîna te ker berdayî nehatiye girêdan. Lê li gor nêrîna kerê dizane ku werîs dostiyê wî de lewma xwe tev nade. Gotê vêga herî pêşberî kerê biseknî çawa ku tu werîs vekî milê xwe berevajî li dora wî bibe û bîne û piştra lê swar be. Tu berê wê bi kur ve bidî wê here. Mêrik vegeriya û çawa ku jê re hatibû gotin milê xwe du sê cara berevajî bi dora stiyê kerê de bir û anî ker di carekî de vebû û birê de meşiya. Hat zanîn ku bi vê tevgera mila eqlê kerê hatibû girêdan û girêdana herî şidyayê jî ev e. Veca gelî birana ken û henekê xwe bi kerê nekin. Di vê roja me de jî gelek kes hene bûne girtiyê xem û xeyalên xwe an jî bûne mehkûmê heskiriyên xwe yî ku wan rezîl û riswa dikin. Li pey şopa wan dimeşin. Ne ku bibin û werîsa hatine girêdan. Tenê hiş û mejiyê wan hatiye girêdan. Ew xeleka li dor eqlê wan hatiye pêçan nahêle ku serfiraz û azad bin. Ez bawerim we ji min fêm kir de bimînin di xweşiyê de.